نتوا ديمقراطيك چارەسەریاش بۆ تەواهی پێکهاتەیەن لە هەرێمێ و بتایبەت لە باکوور وڵاتی سووریێ هەروەها هەمکارن بێژن ئەوەی ببە چارەسەریە تەواهی سووریێ ji ber هەندێ نتوا ديمقراطيك سیستەمێکی ku her kes kare irada xwe temsîl bike, her kes kare çanda xwe tekoşîn û xebata xwe bide meşandin, her kes kare bi zimanê xwe baxife, her kes kare rêxistinbûnekî xwe ji bo parastina xwe bide avakirin. Di hundirê netawa demokratîk de maf û em bêjin erkên ku li ser mirova dikeve tê parastin. Her wiha em bêjin di hundirê şerrên ku li ser herêmê bi giştî tên meşandin proja netawa demokratîk ew bû ku Rojava û Bakur Jilatê Sûrî karî bû ser esasê wê xwe birêxistin bike, xwe biparêze, sîstemek xwe de bide avakirin û rêveberiya xwe gel bide meşandin. Her wiha ku di hundirê wê de gel xwe birêve dibe. Ji bo ku çareseriya em bêjin aşîtî û civaka demokratîk ya ku rêbera Popên gavekî din dest pê kiriye, her wiha ne tenê ji bona Tirkiye, ne tenê ji bona Bakurê Kurdistanê, ji bo tevahî Kurdistanê em karin bêjin dibe çareserî dibe em bêjin gavek û wesîlakî ku li ser esasê wê tevahî civak xwe birêxistin bike, karibin xwe ji şerra xelas bikin, karibin ku ji desthilatdariya dewletneta xelas bikin, karibin di hundirê xwe de em bêjin çareseriyê bidin avakirin li hemberî şerra tekoşînekî mezin enceh civaka demokratîk karibe xwe birêxistin bike, civakekî demokratîk bê avakirin di hundirê vê civakê de êdî temsîla netawa, temsîla em bêjin pêkhateya her wiha temsîla îrada tevahî rêxistin û partiyên siyasî ji ber wê jî çareseriya civaka demokratîk projekî rastî jî ji bona aşîtî û çareseriyê ye bingehîne ku rêbera Apo demek dirêj ser esasê wê xwe tekoşînek û em bêjin pêvajoyekî di zindanê dest pê kiribû wê bibe mîrasê tevahî civak. Bingeha netawa demokratîk û civaka demokratîk komîn ji ber ji bingeha civakê dest pê dike heger di her taxekî di her gundekî de komîn bên avakirin û pirsgirêkê xwe çareser bikin, xwe birêve bibin, projê xwe bidin avakirin, rêxistinbûna xwe bidin avakirin, di milê parastinê de, di milê aborî de, di milê civakî de, di milê rêxistinî de ew komîn dibe dendika proja netawa demokratîk di asta jêr hetanî jor her kes xwe birêxistin dike, her kes kar xwe temsîl bike, îrada her kesî jî li pêş e bi vê biryar û em bêjin proje dibin yek ku ser esasê wê komîn tên avakirin, ev komîn dendika civaka demokratîk.